خان گفتوگۆی گفتوگۆ هەیە لە نێوان هەسەدە و بەڕێوەبەرایەتی خۆسەر لەگەڵ تورکیا. ئەو گفتوگۆیانە ڕاستەوخۆیە یان بە نێوەندگیری ئەمریکایە؟ یعنی ئەمریکا ڕۆڵێک وان سەرەکە هەیە مەسەلێ دانوستاندنان حتا بە شام را یعنی دیالۆگا کو پێش دکەوێ ڕۆلێکی ئەمریکیا تێدا هەیە. دەمەک درێژە یعنی وان هەوڵدانێ وان هەرتم هەبوو. لێ ئەم باوەڕ دکن دوی واری دا هەنێک گاو هاتنە ئاوێتن. یعنی bi taybet ji bo ku navber me û Tirkiye de aramî çê bibe em bikarbin pirsgirêka bi دەتانەوێت لەسەر چی لەگەڵ تورکیا ڕێککەون؟ یعنی لەگەل تورکیە taybet ji bo agirbest یعنی وەک دەبێن تانسیۆن داخستن و çalakî ê şer bi dawîkirin eviya ewek xalek serekeye ê ku pêş bikeve pêş dikeve yani ser viya guftugû tên kirin û ji bo ku eviya daîmî bibe çi tê xwestin em hîn gavên çawa gel hev dikarin bavêjin di vê çerçevê de guftugû çê dibin yani. ئێوە داوای ئاگربەست دەکەن؟ Ana halê hazir rewş baştir e. Baştir e. Belê. Ji berê baştir e. Yani sikunetek heye. Wisa dijberî çalakiyên hevbeş nînin. Evaya jî baş e. Yani em erênî dibînin û em hêvî dikin ku ev ya daîmî bibe ne demkî be.